Cudî dema te xweş be. Bi rastî jî rojeveke serekeyê bi taybetî piştî goge êdî civîna sêalî di navbera hikûmeta Şamê de, rêveberiya xweser de û her wiha Netewên Yekbûyî got behsa wê yekê dikirin êdî divabe kampa Holê were valakirin. Kampa Holê jî wek em dizanin mezintirîn kamp, xetertirîn kamp li ser asta herêmê ye. Pirseke wisa tê bala mirov madem wê kampa Holê were valakirin. Êdî wê çima kampa Waşûkanî neyê valakirin, wê çima kampa Tela û her wiha gelek kampên din li herêmê henin çima wê ev neyên valakirin ku ji ber wê vegerin ser mal û milkên xwe. Bi vê yekê îro ev diyaloga panela diyalogê hatiye lidarxistin. Em dixwazin hinekî tu me serwextî van mijarên bi vî rengî bike û heger kesayetin bi ter hazir bibin vana ji me re ragihînin wê gelekî baş be kerem bik. Dema te jî xweş be Aras, ji xwe mirov dikare bêje hêviyên vegerê, gotina li ser ziman her veger ne ji niha de ku xelkên Efrînê û xelkên Girê Spî û Serê Kaniyê yanî bang banga wê dikin gelek caran bi riya çalakiyan bi gelek şêwayan banga vegerê kirine bi taybet piştî ketina rejîma Sûriyê. Piştî hin lihevkirinên ku hatin kirin bi taybet navbera hikûmeta Şamê û Rêveberiya Xweser de êdî hêdî hêdî mijara vegerê careke din ji nû ve dikeve rojevê. Xelk careke din bi çavekî mezin li hêviya vegerê ne. Lê vê yekê ji xwe îro di bin vê dirûşmeyê de jî di bin dirûşmeya destpêkê veger Rêxistina Pêl her wiha Kombenda Civakî ya Efrînê, Komîteya Koçberên Serê Kaniyê îro panêleke diyalogê li dar dixin li bajarê Qamişlo. Bi taybet ev nîqaş tên kirin. Ji xwe te jî got ku civîna siyalî ku hatiye lidarxistin ku tê de got divê kampa Holê were vekirin. Ji xwe ev jî mijarek ji mijarên nîqaşê bû ku xelk dibêjin madem ew ê were valakirin divê kampên ku niha koçberên Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrînê jî tê de hene ew jî werin valakirin û her kes vegere mala xwe bi awayekî bi ewle. Ji ber vê yekê îro ev panêl tê lidarxistine ji xwe Rêveberiya Xweser tê de hazir e. Her wiha rêxistinên sivîl tê de hazir in. Komîteya Koçberan, Kombenda Efrîn, koçberên ji van welatan, ji van bajaran tê de hazir in. Ji xwe sê diyalog in wê werin lidarxistine. Beriya saetekê dest pê kir heya tê payîn saet sisiyan jî ev panêl berdewam bike. Di nav de Gelek mijarên girêdayî koçberan ku ev koçber bi darê zorê ji warê xwe koçber bûnî divê vegereke çawa be gelek mijar têne nîqaşkirin lê ez dixwazim niha ji mîvanê xwe bipirsim ku bi xwe yek ji endamên Komîteya Koçberan a Serê Kaniyê Mihemed Haçok me re hazir e ku ew jî bi xwe di panêlê de hazir bû bêhtir ez ê agahiya ji wî werbigirim armanca wan çi ye peyama wan çi ye û ew çi dixwazin. Dema te xweş be mamoste. Dema we û temaşevanê we jî xweş be. Îro we panêlek li dar xist. Biriya vê panêlê hûn daxwaza çi dikin? Bi taybet mijara kampa Holê ku dibêjin were valakirin. Îro hûn jî koçberên Serêkaniyê ku ev çend sal in di kampan de ne. Hûn çi dibêjin, gotina we çi ye? Berî her çî weke ku hûn jî zanin û temaşevan jî zane, piştî rûxandina rejîma Be'es li Sûriyê gelek hêvî li cem xelkên koçber, bi giştî xelkê Sûriyê bi taybet jî xelkên koçber çêbû. Nemaze xelkên Serêkaniyê û Efrînê ku bi darê zorê di encamê operasyonên dewleta Tirk û û çeteyên bi ser wê ve bajar hatin dagirkirin. Hêvî me gelekî hebûn ku rastî ev hikûmeta nû bi hevkariya Rêveberiya Xweser bikaribin ev hemû koçberên bi darê zorê cî û warê xwe vegerin. Lê ji xwe şeş meh derbas bûne jî û em helwesta hikûmeta Sûriyê ya nû wekî helwestekî şaş li beramberî xelkên me yê koçber em dibînin. Yanî em wekî xelkê Serêkanî, wekî xelkên Efrînê yanî mijara me, vegera me wekî xaleke bingehîn ji xwe re negirtine. Rûxmê ku em tev de dizanin ku Di hevkirina dehê Adara 2025 di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê û Serokê Sûriyê Ehmed Şere lê em dibînin xemsariyeke pir ji aliyê hikûmeta Sûriyê ji bo vegera koçberan heye û rewş û azarên ku koçberên me têre jiyan dikin çi li kampa dibin çi li dibistanan dibin gelekî zor û zehmet e. Me neçar dît ku em îro panêlekê li Qamişlo li dar bixînin têre xelkên koçber yanî çi ji Serêkaniyê bin, Efrînê dibin, hin beşek ji Girê Spî jî hazir dibin. Ji bo ku em bi xwe hinekî êş û azarê xwe bîne ser ziman û di vê komcivîna me de nîqaşên ku pêwîst e bi hikûmeta Sûriyeyê bê kirin, daxwazên me yê sereke çi ne, êş û azarên me wekî xelkê koçber yê ku em bi xwe bi xwe zor û zehmetiyê dibin çi ne, em wekî reşnivîsekê binivîsin di dawiya komcivîna me de ji xwe wê ji bo ragihandinê jî bê parvekirine. Ev armancekî me yê sereke ye. Diyalog we diyar kirine. Dikarî ji min re qala wan mijaran bikî, mijarên ku Têne nîqaşkirin mijarê ku niha di saetên pêş de werin nîqaşkirin çi ne? Ana yek, berî her tiştî nîqaşa me yê destpêkê ev bû, geşedanên dawiyê yê li Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser asta Sûrî bi giştî çê dibin, bi çi awayî rewşa siyasî li herêma me bi çi derbas dibe, bi taybet jî lihevkirina me got navbera Mazlûm Ebdê û Ehmed Şer'e de. gihişte çi astî ji ber ku di wan xalan de xala şeşa ku tê de nivîsandibû vegera koçberên ku bi darê zorê koçber bûnê ev wekî xala destpêkê bû. Xala me duyemîn jî em bêjin binpêkirinên ku li herêmê hîn berdewam e yanî em tev zanin îro li Efrînê û Serêkanî li ev deverên hatîn dagirkirin binpêkirin ji alî komên çekdar ê ku bi ser Tirkiyê hîn jî berdewam e. Xala me sisiya jî em wekî xelkê koçber yanî pêwîst e em çi bikin wekî sazî û dezgehên fermî wekî em bêjin komele wekî komîte wekî xelk Çi erk dikeve ser milê me ji bo ku em vegerîn yanî bajarê xwe. Ji ber ku em vê wekî xalekê sereke dibînin. Di bendê mey çara de jî em ê hemû nerînên ku di vê komcivîna me de hatiye lidarxistine wekî nivîsekê wê bê weşandine û wekî xalekê sereke ji bo Rêveberiya Xweser jî nameyek bê şandin û ji bo Hikûmeta Sûriya Nû vê nameyek bê şandine. Navnîşana xwe de ango di dirûşmeya xwe de gotiye destpêkê veger, hûn vegerek çawa dixwazin? Niha gelek kes vedigerine. Lê vegera ku hûn dixwazin çawa ye? Ana vegera ku em dixwazin ne weke vegera ku wekî hikûmeta Sûriyê ji xwe re dibêjin yanî vegera wekî koçber hinek şertên me hene, hinek mercên me hene û ew daxwaz û şertên me rewa ne yanî ne ku em me tiştekî pir mezin xwestiye. Yanî berî her tiştî ana ji bo ku xelk em bikaribin vegerin Garantî lazim e, damanek lazim e. Ev garantî jî dibe di nav dewletî de be. Yanî dewletekî bikaribe garantî bide ku ev koçber vegerin, neyên girtin, neyên îşkencekirin, tu kes li em em bêjin em lêdanên cinsî li ser wan neyên kirin. Yanî a didiya jî derxistina komên çekdar e. Yanî ev komên biyanî li Serêkanî ne, li Efrînê ne, ne xelkên vî bajarî ne. Ev kom dibe bi temamî ji Serêkanî derkeve. Di bin çi navî dibin bira bibin, heger îro Wezareta Parastinê ya Sûriyê ev koma di nav xwe de hewandine, lê wekî xelkê Serêkanî em sicilê hemiyan nas dikin. Em em kiryarên van komane gişt nas dikin ku çi binpêkirin şeş sala bi ser xelkê Serêkanî de pêk anîn, yek hebûna yek çekdarekî li ser van komên çekdar li Serêkanî û Efrînê bîmîne em nikarin vegerîn. Yanî em. Te got ev komên çekdar derkevin. Gelo tenê derketina wan têrker e ku ewqas sûc li dijî xelkên herêmê kirine? Na ji xwe daxwazên me berdewam in yanî ji hikûmeta Sûriyê gelo evane ji dê ve bêne cezakirin. Em cezayê ji wan dixwazin yanî îşkence kirin, kuştin kirin, talanî kirin, gelek xelkê sivîl kuştin yanî malê me şewitandin, talan kirin. Ji dêvla ku bêne hesabkirin em dibînin hikûmeta Sûriyê wan yanî em bêjin girava dide wan, berpirsyarên karê mezin dide destê wan. Em vê yekê jî dixwazin di nameya xwe de nameyekê bidin hikûmeta Sûriyê ku ev kiryarê ku dike ev cihê şermezarkirinê ye û pêwîst e em wekî gelê koçber bi xwe bi xwe bikaribin êşa xwe derman bikin û daxwazên xwe yê sereke ku em venagerin herêmên xwe hetanî ku ev komê çekdar bi temamî serêkaniyê derkevin. Gelek spas dikin ji bo te, tu dikarî derbasî panêla. Sax be gelek spas. Belê Aras ev bû panêla ku tê lidarxistin bi vê armancê tê lidarxistin. Me got yanî sê diyalogên wê yê bingehîn hene wek mihwer hene ku li ser bisekinin. Mihwera dawî ango xala dawî jî ji xwe wê ew bê. Hemû tiştên hatine nîqaşkirin wê weke encam ne derkeve û encam jî ji bo vegerek bi ewle radestî aliyên eleqedar bi taybet rêveberiya xwe ser bikin û wê daxuyaniya dawî jî ji xwe hebe ye. Ew destpêkê vê dixwazin, destpêkê veger, piştî vegerê ew komê çekdar derkevin. Lê derketina wan tenê ne têrker e, divê ev kesên ku ewqas sûc kirine li dijî xelkên vê deverê bi taybet werin cezakirin. Bi vî awayî ew him vegereke bi ewle dixwazin, him jî mafê xwe yê ku Malên xwe yên ku bi salan e jî mehrûm bûne bi vî awayî daxwaza cezayekê li wan komên çete jî dikin. Belê gelek gelek spas nûçegana me Cudî Elî ji bo te û mêvanê te ku ev agahî bi me re parve kirin. Niha ji xwe girêdayî mijarê me berê xwe bidin kampa Waşûkanî jî vê mijarê li gel koçberan parve bikin. Gelekî spas nûçegana me Cudî Elî got li bawekî zindî li gel me hazir bû.